Çend kes ji we bi mesela enflasyonê dizanin? Ez ê ji we re mesela enflasyonê bi hevokekê kurt bikim. Eger te $100 xiste bin balîfa xwe û piştî çend salan vegerî û derxînî, tu yê bibînî ku ew sed bûye 50. Mesela enflasyonê ev e. Fikra enflasyonê bi xwe ye, ne sedem e. Ya ku ez dixwazim hûn bizanibin, enflasyon pir xeter e. Çi dike? Sal bi sal qîmeta pere dixîne. Nimûne, berî çend salan bi $100 te dikarîbû xwarina 15 rojan bikirî. Lê niha têre pênc rojan jî nake. Ne ji ber ku tişt biha bûne, qîmeta pere kêm dibe. Tişt biha nabin, pere zeîf dibe. Grant Cardone milyardêrekî mal û erdan e, dibêje, All cash goes to zero. Hemû pere dibe sifir. Hûn ê çawa $100 deh salan biparêzin bêyî ku qîmeta wê dakeve? Hûn ê çawa 50 bikin sed? Li gorî gelek dewlemendên cîhanê veberhênan dahatê zêde dike. Bi riya veberhênanê pereyên xwe bi kar bînin ji bo kirîna milkên ku bi demê re buha dibin, weke kirîna zêr, erd, mal, projeyên çandiniyê û pêşesaziyê û her weke din. Hûn ê ji xwe bipirsin enflasyon çima bandorê li dewlemendan nake û ne xema wan e eger enflasyon bilind jî bibe. Ji ber ku qanûna enflasyonê dizanin û pereyê xwe bi kar tînin. Karmendekî ji milyardêr Grant Cardonî pirsî, Ez ê çi li pereyê xwe bikim? Jê re got, Milk, milk, milk. Piştre got, Ez veberhênanê di tiştên ku bi çavê xwe dibînim de dikim ku piştî 20 salan vegerim dîsa bibînim ku li cihê xwe ye.